Şer, koçberî, wêranî û rûxandina bajarê wê bandoreke neyînî li raman û jiyana wê kir. Ahîn Omer keçeke Kurd e ji bajarê Kobanê ye. Piştî ku ji koçberê di sala 2015 de vegeriya bajarê xwe, dest bi xêzkirina wêneyan kir. Ahîn dibêje ku li ba wê daxwazek hate çêkirin ku rewş û bûyeran belge bike û ji ber hezkirina wê ji xêzkirinê re xwe fêr kir û karîbû xwe bigihîne asteke baş di wênesazê de. Dibe ku her kesî hêviyeke xwe hebe, her kes xwe bi cihekî dide nasîn diyar dike. Min jî di vî warî de xwe dît. Çimku dibe ku ez bi gotin û peyvan nikarim her kesî re bînime ziman tiştên rastiyê û derdora xwe. Lê min karibû ez di warê rengan de rastiya ku derdor xwe bi rengên xwe ji her kesî re diyar bikim. Ahîn ta niha nêzî 50 wêne xêz kiriye. Her wiha beşdarî pênc pêşangeha li herêma Kobanê û Cizîrê bûye. Ahîn diyar dike ku wêneyên wê li ser tevahiya rewşa deverê ye, ji koçberî û wêranî. Her wiha li ser xwezahiya deverê û êş û azarên civakê ye. Destpêkê de ne tenê carekê de em diçûn reng, ji xwe pênûsên em bêjin risasê reş hebûn, piştrayên rengîn. Her wiha derbasî qonaxa ê rengan bûn, çi îkirlîk dibe çi jî ên zîtî. Mijarên me ne tenê di mijareke sereke de girêdayî bûn, ji xwe çi jiyên koçberî, çi xwezayî, çi jî em bêjin rastî ye, çi jî ji xeyal hatine ziman. Ahîn roja hîro dema xwe tenê di xwendina pirtûkan û xêzkirinê de derbas dike û hêvî dike ku di pêşerojê de pêşangeheke taybet ji tabloyên xwe re li dar xe û bigê astekî bilind di şêwekarê de. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.